Partî Demokrat Kurdistan Sûriye ji ber ku yanî nûnerê rasteqîne yê miletê xwe ye, yê qediya xwe ye. Xebateke berdewam ber qediya Kurdî de kiriye. Û îro mesela Kurdî û hizirê netewî Kurdî ew tişta sereke ye li cem Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Yek heye dibêjit ez bo Kurda nakim û tiştekî Kurdî li cem min tune û dijayetiyê bi hêzeke Kurdî, netewî Kurdî re dike. Diyar e ji miletê me ve diyar e û ji me ve jî diyar e ku evaya dibêjin em ey çi şiklê rêkeftinê em kê re dikin em Kurda re nakin. Û ser vî esasî dijberîkî taybet li ser Partî Demokrat Kurdistan Sûriye ji ber rêbaza wê rêbaza pîroz e, rêbaza tecriba xebata Kurdiye ya ku qanaetê me de, baweriyê me de ruhnayîke ji bo miletê me ji bo em bigihên mafê xwe yê rewa. Ser vê yekê jî dijatiya me ji gelek ciha de tê kirin, ne ji PYD'ê tenê, ji hemî rijêmên dorûber û yên nehezên miletê Kurd teva tê kirin.